الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Xwedê Teala di kitabê ezîz de dibê, Qul bifadlillahi ve birahmetihi febizalike felyefrahu huve xeyrun mimma yecme'un. Qul qul ya Muhammed aleyhi salatu weselam wana bêje bira kêfî wan xweş bibe bi rehmê Xwedê Teala ji wan re li malî dinê gişkî çêtir e. Geşt û kêfî me xweş nebe ku em ummeta Muhammed in aleyhi salatu weselam. Xwedê Teala nefehat îmanî rûne me'lûm mehle me'lûm ji ummetê Muhammed re aleyhi salatu weselam çêkirî serî xatirî gunekarê binê me ku gunê me afê gelê misilmanan. Meheke me'lûme li pêş me ye. Xwedê Teala bi nêvî xwe da girêdayê serî xatirî çê serî xatirî ku em zanibin qedr û qîmetê wê mehê zanibin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de jî dibêje, Inne iddeteş-şuhûri indallahi ithna eşre şehren fî kitâbillâh, yewme xeleqes-semâvâti vel-ard, minhâ erba'atun hurum, zâlike'd-dînul qeyyim, felâ tezlimû fîhunne enfusekum. Xwedê Teala di vê wextê ku min erd û ezman dinya xeleq kir, di kitabê Xwedê Teala danzdeh meh bûn gelê misilmanan. 12 mehe me hene. Xwedê Teala dibê min nêvra çar meh girtin hurmetê wa çar mehan zanibin. Li cem Xwedê Teala hurmetê wa çar mehan pir e. Zilmê tê de nefsê xwe mekin. Ku zilm wekî din ê ku gunê heram e, di wan mehan de hîn gunê heram e gelê misilmanan. Ku siwab wekî din ê de siwab e, bi ecre dehan e di wan mehan de hîn dehtax e gelê misilmanan. Nefehat îmaniyê, nefehat xêr û bereket in ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu weselam gelê misilmanan. Va mehê hîvê gelê misilmanan meha ewwele sala hicrî pê re dibê Şehrullahil Muharrem. Hinek ulema şora xweş kirine gotê Xwedê Tealan istefa nêv re girtin. Di tiştî dinyayê kî xeleq kirî ew li ezmanan xelqî got kî xeleq kirî nêv re girt. Melaîke xeleq kirin nêv re hinek melaîke girtin. Însan gişkî xeleq kirin hinek nêv re girtin kirine enbiyaan. Meh kî xeleq kirin kî çêkirin kî mehê Xwedê Teala hinek nêv re meh girtin gelê misilmanan. Şev kî çêkir Xwedê Teala nêv re şeveke melûm girtin gelê misilmanan. Fe'ezzimû mâ ezzemallah, Tiştî ku Xwedê Teala qedr û qîmet dayê kî, bi nêvî xwe ve girê da ew pê sûnd xwe, qedr û qîmetê wî tiştî eno Xwedê Teala me re divê zanibin gelê misilmanan. Kijane Şehrullahil Muharrem, Gî mehê Xwedê bes Xwedê Teala va meha bi nêvî xwe ve girê da ji ezemetî û ji hurmetî vê mehê gelê misilmanan. Însanê misilman lazim va mehê me'lûm vay rêyê duşemê înşallah dest pê dike, sehabiyan gişkî digo me sê dehan qedr û qîmet pir didayê kî. Kîjan dehan e dehê talî rûcî, dehê zîlhîcce we dehê ewwelî va şehrullahil muherrem vay li pêş me înşallah ku Xwedê Teala qismetê me ke rê duşemê gelê misilmanan. Ji wir de ka dest pê dike gelê misilmanan rê duşemê re. Va meha kamil e. Îcdest ke derkeve çi jê girt xêr û bereket e. Zikir tê de pir bikin, Quranê tê de pir bixwînin. Le'no va hurmeta va meha Xwedê Teala bi nêvî xwe de girê dayê hurmetê vê mehê pir bikişînin ku nûrê Xwedê Teala ezemetek dayê ki bi nêvî xwe de girtê gelê misilmanan. Û newafil, Newafil min esbabil calibe li mehabbetillahi subhanehu we teala. Nafile tiştî ku Xwedê Teala ser te ferz neke. Tu bikî va esbabê ku ino delîlê Xwedê Teala ji te hez bike gelê misilman. Yanî vê mehelê îkanê rojî bigire bira rojî duşem û pêncşeman. Ew çi ji dest derketî vê mehê gişkî bigire, va meheke qedr û qîmet e gelê misilmanan. Leno Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Ebû Hureyre dibê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Efdelus siyam be'de Ramadan şehrullahil muherrem. Meha bi qedr û qîmet be'dî mehê rojî şehrullahil muherrem va mehê muherrem e ku rê dişemê dest pê dike gelê misilmanan. Ew meha ye pir li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e gelê misilmanan. Însanê ku zanibe ku Xwedê Teala qedr û qîmetek bi nêvî xwe da girê da, wê mehê lazim dest xwe berre nede xusûsen gunekarê dinê me. Wextê Xwedê Teala bi Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Men same yewmen fî sebîlillah. Ba'ada Allahu wechhehu anîn nari seb'îne xerîfen, kî roka tenê bûy Xwedê bigire, Xwedê Teala wî 70 salî dûre arî cehenimê dixê, ew hedîseke din dî mabînî û cehenimê feydeke mezin nêmînê arî cehenimê nêzîke wî bê gelê misilmanan. Îzen di vê mehê de î konê rojê bigire rojê bigirin, î Quranê dixwînê, î nimîtî de zêde dike, î zikirtî de zêde bike, va meha meha melûm e, meha ku Xwedê Teala ezemetek dayê kê, fe Xwedê hiş û aqilan û Xwedê îhana gunehkaran bînê me, divê gunê me pir in, va nefehate ji ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam, sebê xatirê gunehkarê bînê me ku gunê me gişkê tê de af be. فاللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.